Nûnera Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûrî ya li Başûr Nurşan Hisên îş hişyarî da ku heger di vê dema taloq de yekrêziya Kurdan çênebe dibe ku careke din ev fersend bi destê wan ve neyê û statoya Kurdan ji dest bidin. Nûnera Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ya li Başûrê Kurdistanê Nurşan Hisên derbarê xebatên yekrêziya Kurdî û girîngiya wê di vê demê de nirxandin kir. Nurşan diyar kir ku pêwîstiya Kurdan ji her demê zêdetir bi yekrêziya netewî û siyasî heye û got, Em hemû dizanin ku di vê pêvajoya girîng û xeternak de ku gelê Kurd hîna jî li beramberî polîtîkayên qirkirina fîzîkî, çandî û siyasî li ber xwe dide, pêwîstiya me ji her demê zêdetir bi yekrêziya siyasî û yekîtiya netewî heye. Eger di vê dema talûke de yekrêziya Kurdan çênebe, dibe ku careke din ev firsend bi dest wan ve neyê û statûya Kurdan ji dest biçe. Heta ku yekrêziya me pêk neyê, divê xebatên tîfaqê ji rojeva me dernekevin. Nurşan Hisên her wiha destnîşan kir ku yekrêziya Kurdî erka hemû aliyên Kurdî ye û ji bo vê yekê jî divê hemû aliyên Kurdî li her çar perçeyên Kurdistanê xebatên bi lez û hêz werin meşandin. Ji ber ku destpêkê girîng e tîfaq bê çêkirin, piştre jî yekîtî gengaz dibe. Nûnera Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ya li Başûrê Kurdistanê Nurşan Hisên bal kişand ser hevpeymana 1982 yan ya di navbera pkk û PDK'ê de û destnîşan kir ku rê li pêşiya şerê birakujiyê digire û planên dijminên gelê Kurd têk dibe û wiha bi dawî kir, Pêvajoya tê jiyankirin dîrokî ye û avakirina zemîna lidarxistina Kongreya Netewî ya Kurdistanê erk û berpirsyariya me hemûyan e.